Emrê min. Çîroka bextreşiya te nabe mijara şevên zivistanê. Di dojeha wî bajarî de tenê xwe bi tenê dihêlim. Her xwe davêjim bextê stranan, ew min dibin zarokatiya min. Li zozanê Mûşê wek xewnekê bi rêketina koçeriyê min çavê xwe vekiriye, li ber agirê tifikan, bi dengê dengbêjan, di bin konê heftstûnî de min xwe nas kiriye. Ez li kurdî hatime mêjandin, ma ziman ne dayik e. Lewre bûme evîndarê zimanê şêrîn, ziman evîn e, ez evîndarê kurdî me, evîndarê zimanê dayika porspî me. Dûvre ji êşa kurmê darê ez jî bûme xembar, bi ji xwe pirsan tije ketime pey şopa stranek zîz li nav û dengê xwe geriyame. Ne li ziyaret û mexberan ne jî li dergahê şêx û melan min her xwe avêtiye bextê stranan, dengekî efsûnî ketiye guhê min. Bi xeml û rewş e, şêrîn û xweş e zimanê kurdî, bi xweş awaz e, letîf û naz e zimanê kurdî. Dil li min fire bûye, li gel min e feqiyê teyran, ay dil berê tu menale, feqiyê teyran êdî kal e. Diçim cem Baba Tahirê Uryan, dipirsim dilber kî ye? Ku dilber dil be lê navê dil kî ye? Ez dil û dilber tevlî hev dibînim, nizanim ku dil kî ye, dilber kî ye? Tê li hewara min Ehmedê Xanê, da destê min nû barek, go Kurdê çavbelek, hey Kurdê çavbelek serê xwe rake ji xewê, dil û dilber ziman e. Erê, erê mamostayên mezin, erê hostayên evîna dilê min. Êdî ez jî wateya vê stranê dizanim. Dil û dilber ziman e, şîn û jiyan ziman e, evîn ziman e, yar ziman e, dayik ziman e, dayik ziman e, dayik ziman e, dayik ziman e.